Ana asarê wê şoreşê bişkînê dest bi kuştinê kir, bi deha axe kuştin, bi deha şêx kuştin. Yanî tiştek anî serê Kurda bi rastî jî dîrokî dîrok nikarê wesifdanê wê bidê yanî tiştê anî serê wana. Kurd bi xwe bi xwe jî berra hevdû dan. Wez'ê me gelekî nexweş bû, meseleyê malbatî û eşîrtî û. Melefkî me hebû, qîzik xwehik wî xort bû. Bav ya çûbû rehmetê, ya çûbû rehmetê, ew keçik firotin da min teneka geh û teneka genim û teneka yanî tişkî wilo yanî firotin ji bo xatirê bes derdê vê keçikê mezin û ew keçik mêr bike ji bo xatirê barê wê stûyê wa derkeve yanî xelkê ji ber zarokê xwe dan kerapera yanî. Ka kerem kir. Ev jî her du hevalê me Luqman û Mihemed Salih in. Ev jî keçika te Şehnaz e ya ku şehîd ketiya me ye. Ev sûretê dî yê kampa Masûm Qorqema sala 82 eştiyaha Îsraîl. Ev hinganê hevalê me dor de şehîd ketin. Çend hevalê me êsîr jî bûn. Ev jî sûretê serhildana 92 ye li Kurdistana Iraqê. Li vê derê jî ev midaniye bi erebî me nivîsandiye. Kurda bi tîpê zêrîn dîroka Sûrî nivîstine. Ev tev de weke gotî qadatê Kurda bûn di sala 56a hefta heşta wan de heta nêzîka şêstî ev tev de Kurd in. Yê weka Brahîm Henanoyê ku qanûna qanûna Sûrî wa danî. Zîka Ziya Xwînûcikê, Brahîm Henano, Abdurehman Paşa, Mihemed Elî bin Holo Paşa, Ata El Eyûbiye, Husnî Zeîma, Mihsin Beraziye û ji xwe di milê dî de jî Fewzî Silo ye û Edîb Şîşeklî, Zeîm Tofîq Nîzamedîn e, Ebdilhemîd Serrac e û Elî Bozo avê ê dawî kir. Rast bijî. Ka were biya dawî, were biya Mehmûd El Hefîd e. Ê berê rehmetiyê Berzanî, Celal Talabanî ye, Qadî Mihemed e û her du sûretê wî ne. Memozîn çîroka wî nake çîrokeka Her kesê nas dike. Feqihê Teyra ya, Ehmedê Xanê ya, bi di ciha sûretê wî hene. Mamostayê mezin Mûsa Enter a. Hevalê me Xebat Dêrkê, Samî Ebdurehman. Ev jî timsalê Emîra Xozcan. Çîroka wê gelekî dûvdirêj a. Di beriya 165 sala de bi şoreşekê bavê wê li Kurdistana Îranê rabû. Bavê wê şehîd dikeve, dirabê ew cilê bavê xwe li xwe dike û qiyada şoreşê dike. Piştî sê heyva yê şah dizane ku inu jin a. Dirabê çi dike? Jê re dişiyêne dibê heger tu min bike ez ê daxwazê te pêk ênim. Ev lê divegerêne dibê ma çê dibê jin jina bênin. Evê dî gelekî hêrs tênê de, elmuhim jê re qasidekî dişênê çuwalek birinc, divê herin li ber lingê wê vala bikin wê fêm bikê. Dema ku birincê li ber lingê wê vala dikin, ew jî dibêje şagirtê xwe dibê hera di mirîşka bêne bixe qefesekê de û vê birinca wî jê re top bikin bi qasidê wî re bişên. Berê ew enternet û telîfon tiştê wilo nebûn. Bira bê di mirîşka dixê qefesê de û birincê wî kom dike jêr dişêne. Kesê ku muebir û tefsîrê didine vî meselê, dibêye şah jêr gotiye cêşê min bi vî rengî heft qas e yanî bi qindar li bê vê birincê ne. Ew ê jî bersivayê çi daye gotiye erê di mirîşk kefîl in vî birincî xilas bikin. Yanî yê me rengê herba îsabat a, em ê keribin vî birincî xilas bikin, em ê cêşê te biqedên. Piştî wê re bi hin îtîfaqiyatê xayîna re qeda li şoreşa wê tê kirin heta niha Dibêjine de besta xwînê li Kurdistana Îranê marûf e bi nav û deng e. Gelek însan tê de şehîd ketin bi destê hin xayînê Kurda û cêşê Şah qeda li şoreşayê hate kirin. Ev jî Yilmaz Gunê ye weke gotî basma wî dîrokê de heye. Hevalê me Restem Cûdî ye marûf e. Canerê bi nav û deng Osman Sebrî ye. Cegerxwîn û Yilmaz Gulê bi hevdû re ne. Ev jî yê Mela Bedirxan e. Beriya 125 sala. Tîpê kurdî wî Celadet Bedirxan wa danîn û weke gotî cerîde derxistin vî rengî. Ew ê dî jî ji xwe Simko ye marûf e. Heval Egîd e. Ew jî sûretê rehmetiyê Barzanî ye. Ew jî sûretê Şêx Seîd e. Serokatiyê ye. Ew jî sûretê Meryem el Edra hingî hij însaniyetê dikir. Ew jî Qezafî ye. Çend gotinê wî xweş di aliyê Kurda de hebûn. Bi rastî ew jî. Estiye weke weke girarek reşiya got. Wallah min kêfa min jê re tê. Gelek sûretê dî jî hene bi rastî wilo serê min niha nevala bû bira ez wa her tiştî wa dala. Tiştê baş te te tobiya kirino. Gelekî xweş e. Lê de ka kerem kin. Nas dikin. Pismamkî me heye navî Hecî Şikrî ye. Celta lê xist. Celta lê xist serê te bir misteşfê bi serê min te çîk li ber bêvla wî devî wî wî rengê hanê textor got ya divê rabê Kurdistanê ya divê herê Şamê. Şam nexweş e, şer e, giran e. Rast e. Rabû hevalê dozdar sed rehma Xwedê lê bê şehîd ketî. Erê. Li Dêrikê bûm telefûn jê vekir goya bo ecele werî. Got dê bên pêşiya te û em herin di avê derbas bikin. Hevalê dozdar hat serê min te ser avê pêşiya min û serê min te em derbas bûn. Em derbas bûn cê nav hevala serê min te qehwe çayê da me vî rengê hanê min got hela ecele bikin cîhad ber devî wî ye. Erê. Wed'î ne hevqas. Min dî zilamekî wilo emrê wî teqrîben 50 60 sal heye emrê wî na min dî giriya wê derê. Ew got Kurdê got hiç xwîkî esmerî wilo bû got Kurdê got e. Got çi çima çima tu digirî kuro? Çima tu digirî bo çi digirî? Got ya bo şerê Tilberekê got wextê heval hatin got me jî em reqisîn. Erê. Û me çeydanê çayê meslehe li cem û çeydanê çayê serê û te bird û wêl û me kêf kir û vî rengê hanê goxbarîn min bû em giha daş. Wextê heval tê dişkestin, heval tê dişkestin ya bû. Go camêkî elmî bû go law birre bi Xwedê wekî bê te zarokê te hemî we bişewitînin. Rast. Go em ne li heqên tişkî. Sera me heyî min zarok xistin siyarê mal hemî min hişt çi tiştê heyî min hişt û direviyam. Ez hatim gundê mala Xelebiro. Mehcera. Got ez hatim wê derê bi serê min te camêr got dîsa min got kuro li te digerim Xwedê xibarî li mehcera çêbûyî gotî ba mehcera jî. Got wê şevê min ji wê de baz da min zarokê xwe gihand Amûdê. Got wela heval bi kêrî min hatin gelek alîkarî bîrêngê hanê ji ber xwe fedî dikim. Layê min li Kurdistanê dişixulê gotî ya bo dikaribê bê dê perana bidim te. Ez îro du roj bê dê min heval min derbas nakin. Ev Ocalan li wê dirê yê, heval wê dirê min got, ha xwe fedî nake got çi yê min got, wadê Xwedê Teala ez vî derbas nakim niha bimrê. Wellahî ya bo min sûnd xwarî sibe dê derbas min got bi Xwedê ev cenaz li vir bimrê dê vegerîn min cenaz derbas nakim. Xwe fedî bikin eyb were. Rastî we hatin bi serê min û te pêşiya wî nav gaw pêşiya me bi serê min te ew jî bi cenaz li me derbas kir. Saet xweş be. 59 de muamerak çêbû li ser felaha melaka ji ber terektor hatin derasa hatin rabû bi zanebûn erd ji destê me derxistin îsal me dayî mizarih sibê em ê bidin we bi vî rengî em du sala man me xêr nekir me xela xwedayê derewa dikir me berê xwe da bajêr. Me xaniya ava kir em ketine dê meseleyê wetenî derketin di 59 de naskirinê min bi Partiya Demokrat re çêbû. Min xebata siyasî kir hetanî ku ez giham 66 a. Nûrdî Zaza 62 de hat girtin Hemîdê Heyder wa çat min pêr kar kir. Piştî wêna me xala xwe dayê karekî ser mistewa çi li ser mistewa qîmetê însanê karker û cotkar tune yê feqîr tune yê. Partî jî jor di quwetê ji beg û axa ji vana. Wî çaxê jî fikrê Hizbê Şûî hebû yanî meseleyê felaha û meseleyê axa û bi vî rengî derket tadef li felaha kir jî ez jî bi rastî miyûlê wî fikrê hanî miyûlê Hizbê Şûî bû. Yani min piştî got tev li Partiya Demokrat bûm, em gihan wê dema hanê rabû Apo Osman Sebrî hat cemî Şamê hat me hevdû dî ma Xwedê lê bê cê wîna cinet bê Partiya Karkerê Kurdistanê Partiya Çep me damezirand di 66 de me damezirand û me dest bi xebata siyasî kir ji dil û can bi wê partî bi rastî jî Apo Osman Sebrî însanekî mêrxas bû, însanekî zana bû yanî gavê wîna tim û tim wilo bi dilêşik mezin yanî wek gotibêjê barê Kurdistanê hemû di stê wîna de û rastî vî barê hanê û soz dayî gotî jî vî barê hanê ez ê bi ser xînim. 24ê meha yekê ye 2014 de. 1924 de çêbû. Rehma Xwedê li te bê. Hevalê hêja. Rastî jî keda te tu carî winda nabe. Em gelkî be bi hevdû re geriyan meşakilê mintiqê û tu çû ser dilovaniya xwe de. Rastî jî miletê Kurd gel li qîmetê te hevala girt, şehîd alan kirin te anîn mezilê şehîda. Ez spasiya wa dikim ê ku bîr bêr xwediyê kedê xwedî lê derketin. Rastî jî gelek spasiya wa dikim û rehma Xwedê li te bê li tevê şehîda bê, şehîd namirin. Xwedê Teala di Qur'ana bîrê dibêje Dê bismillahî wela tehsebennellezîne qutilû fî sebîlillahî emwate bel ehya'en inde rabbihim yurzeqûn Em dinerin li ser tirba te got tu me dibînê û em jî rehmê ji te re dixwazin. Xwedê Teala cihê te bike cineta baqî û em jî hevalê te ne. Em jî bi dû te de ne. Yanî tu ne mal me vedigerê em ê li te vegerin. Sed rehma Xwedê li te bê tu tim û tim cihê te cinet bê û tu xêr û xweşiyê de bê û keda te ji bîr nabe bi rastî jî keda te tu yerê ji bîr nakin. Hûzam li ser me tebiqan xeta diha bes xeta diha kir xeta 35. Em li vê derê wek mesela tu bêjin kolxozat û folxozata em ê çêkin dixwestin ku her çar perçeyê Kurdistanê ji hevdû qut bikin yanî sînorê me sînora li hevdû xînin meselen 30 kîlometr tûla wêna bi vî rengî li Iraqê jî li vir jî Îranê jî bi vî rengî hanê Ku Kurd nikaribe tîfaqê wa çêbin, Kurd nikaribe di ser hev dûr bên yanî. Û ew erda ku di destê wa jî de bên, li ser esasê bikin mezari û vana ew jî anîn mesele Ereb anîn xistin mintiqê de û erd ji destê Kurda derxistin gelek. Hevala ez le bikan mizê te maçî kim. Mizgîn ji te re me te bizewicînim bes. Na ez natirsim. Min got Heval, heval na bise kuro ez natirsim ez natirsim saya Xwedê û serê wan. Ez heqlî me. Hûn sax bin. Nazewicî ez bê qelenê telme. Gelek cara ter diştexilin. Nayê mazarî. Xwedê we bistirîne heval. Dinya jêr divê. Gelekî jêr divê. Hûn sax bin. Ez li vir im. Berê te dî textor hebûn, xas hebûn û am nexweşiya am. Bela em jî am bin. Em ne xas bin. Vala tab gelek dî û ez ne mirtahim wilo. Bela ewlo tabê mir nebînin. Zanî kînga bela mir bibînin. Roja ke ez bimirim bela bên ser tirba min wê şaxê tabê bibînin. Û min ji pîreka jir gotî bigirîn û bigirîn tev gi pêxember gotî girî heram jî min got ji we bê porê xwe ji rakin. Ez wilo dibêjim dilê min wilo. Ey dê tu wilo xelet e. Ê me eksa te ye. Min got xel li ser hêjaya digirin û ez welamê we me ez ne hêja me. Tu hêjayî tu camêr î. Ê me ez dibêjim hêj tişt çavê we bê gunehê li stê we. Ê ne tu ailê. Berxwedanî heya em li ser desta ji me em berxwedaniyê bikin ev ji me re baş e. Îca bi te dî ser desta ji ma mero çil hema baş mero. Hevalê te yê Himêd çawa ye? Himêd Baş e wellehî gelkî û em bi hev re dirin deverna û em ê herin êdi êdi debkê li ber guhê min ketî piçik nexweşî pêr çêbû em ê herin wir rokê. Partî jî hat di sala heşteyî de heval hatin, heval derbasî mala xwe kirin. Min bi wan re kar kir, mal vedikirin, da pêşa wana. Ema di 84 de dema hevalê Egîd derket saha şer, fîşeka ewil teqiya bûn 11 hizb ew bûn 11 hizb, her 11 hizba li Şamê qirarek derxist, şerê fîşeka hevalê Egîd hat kirin. Got Serok Apo wek textorkî got nuh bixericê. Xelk ameliya li ser keroşka çêdike û ser heywaneta ey wîna li ser 50 milyon Kurd dike. Ma em kanî şerê Hilfê NATO bikin? Dewleta Tirkiyê udwê Hilfê NATO ye. Em nikarin şerê sîlah bikin bi vî rengê hanê. Yanî ev sîlahê hanê qetilama miletê Kurd tevî yanî me li hember Hilfê NATO ne. Serok Apo jî li wan vegeran bi rastî got em şerê ti kesî nakin, ne şerê NATO ne şerê ti kesî em nakin. Em Kurd in heqê me Sedê sala çûye û em doza heqê xwe dikin û em hîç mirinê nakin û naxwazin kesî bikujin û kes me bikuje û em heqê xwe dixwazin. Em ne şerê Hilfê NATO nakin. Miletî bi rastî baş fehm dikin, dizanîbû yanî meselê şer tikî tenê ne kafî ye, îqtîsad lazim e. Ji bo vêna jî em pir ketin nava milet de û me dest meselê aborî kir û kela me jî hênik nebû bi wêna. Me dest bi nîska û dest bi noka û me dest bi pemba û dest bi binayeta yanî me çi tiştê heye me karê amiltî kir ji bo xatirê Îqtîsadê abûriya partiya xwe em xurt bikin ku em dikaribî şervanê xwe bi xwedî bikin, bê sîleh nemînin û alîkarî pir yanî alîkarî êgo quwet dişû dişuxulî hema nîvê alîkariya xwe talî nîvî da zarokê xwe nîvî da partiya xwe yanî. Lîcanê me bihatin wa lîcanê me çi qirar dida li ser karkerkî diçû ji xwe re himaltî dikir dihat me çi qirar stend cidî qirara me dida yanî. Merhaba dayê. Çawa yanî? Sax bê, sax bê. Tadêl te nakê. Tadêl te bikê hepsê xîn ma. Rê bavê şehîda beste. Canê tê bîra min roja ewil tu rehmetiya Şehîd Pûladûn hatin Cemala Silho. Em pêşî ê got derbas bûn gund hevalê Celal bû û dor Weysî bû ne dor Ednan bû. Ednan bû Ednan bû. Şehîd Ednan ê sînor ew Elî Hesen şehîd ket û dor Weysî bû û dorê Xoce bû ew Nûrî jê digotin Nûrî bû min digeran kuro ma Nûrî. Dorê Rokê Tê û hevalê Hadî hatin Cemala Sûrî. Ez wî çaxî di aliya Amûdê de bûm. Hevalê Ednan û wana ketin vî alî de di aliya Amûdê de bûm. Ji Amûdê heta Amûdê wilo aliyê Tilbesipiyê di wir de bûm. Îca me hatin serê te hingî eş bû, te jî nizanim çi partiya di partiya Demokrat de bû nizanim. Menê her banya ser di tevî nîşikê bi esab kêliyê xist şehîd. Carê digotin çi? Hevalê Hevalê nizanim Adnan bû nizanim Celal bû digotin haka wê hukmê zatî bidin me jî em qebûl nakin. Kurum got mal ne xerab. Ev çi bêbextî kuro law Berzanî wil qese sar şer kir wil qese şehîd danîn wil qese wil qese dawya dawya hukmê zatî nedan ê wehî me bidin me jî em qebûl jî nakin. Ew Quran yan dîn yan me dîn dike. Ne. Bingeha partiyê. Sal nizanim di kîjan salê de bû wê çaxê. Bi Xwedê di sala 82 de ez ketim tevgera na partiyê de. Ne wexta te hat cevayê tu Wextê ez hatim 84 bû. 84 bû. Du sala li aliyê wî alî min kar kirî. Em hat em hatin vê derê wê çaxê ev Mustafa Mustafayê Ereb. Ew hevalê got tu dibêje felsefakî wî hebû wehîd bû. Felsefakî wî marksî hebû. Li cem min bû. Ya em derketin em hatin vê de hevalê Ednan wana hatin em Muhammed meselê mirovatiya wa û Tirho wana hatin vê derê. Ema ez û Hecî Zinar rehma Xwedê lê bê hevalê Samî. Ew me nedîtin Samî û rehmetlî ew me nedîtin. Ew hevalê Samî di wê mintiqê de min pêr kar kir. Mahiro ê Gorreviya Mahir Welat bû, hevalê Ehmed ê Şîrovê bû di 84a dihat. Erê. Zanê bavê Mistefa tê bîra me Ebû ez bûm, Ebû Hesen bû hevalê Ehmed bû. Û rehmetiya Ebdurehman bû û çend xortê dî jî wilo hebûn bêhtir ez û Ebû Hesen û Ehmed me wilo çîr kir. Erê erê. Êdî dema şoreşa Barzanî şikest me got yaxî ev axa û şêx û mela wela bi kêrî rêveberiya şoreşê nayê. Ev tulabê me nî cemaeta çima karekî nakin çima divê tulabê ev xortê xwendevan û miseqef Yeqîn bi ka enekê wilo. Erê. Elmuhim di wexta di bakur de derket me got çi dikin? Gola go go bi Xwedê go go emîla dikujin. Kurim go nebêj gola em go bi Xwedê emîla dikujin av zida min baş. Îne erê. Hesen go bi Xwedê go madam wilo yê û xortê tulabê cemiatan û emîla tesfiye dikin bi Xwedê û evana tiştekî. Dema îca dest pê kir Di ew mehkemê rehmetî Şehîd Mezlûm Dogan û hevalê me Xêrî û ewana derdixistin, Tirka derdixistin got kesên Nerhabîn û Şuayîn in nizanim çawa ne. Me got ez wê çaxê mamoste bûm lav ereba min ji war got got bine evê hanê xortin Kurd in wilon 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 e bê ku em hevara bîn. Bi dû de îca hevalê Celal hat me li vê dekê me civînik jêr hazir kir li cemara Salhê Sultan. Belkî nêzîka 56 hebî 100 hebî miriyê me xezra bijî. Em civiyan. İştexilî iştexilî lawo kurum ku evana çi diştexilî lawo em derketin mamostakî me hebû digot profesor min camia pêre bû. Ez çûm cem got mamosta got çîm got haka te tiştek jî fêm kir got kuro got nali bavê bi got gotin jê fêm. Te tiştekî fêm nekiriye. Min got baş min got baş nem tenê jê fêm. Nem kerê fêm nekiriye. Çûna me cê fêm neke, rengê şîrovekirina wî na ji rewşa siyasî re û îdeolojî re û wek got dibê netewî re lê ev çi berê sulh û edalatî wî baş bûn karî bû yekî digot zera weze bû kisab tekevim yekî jî digotin xerabê Yani kulma bû. Heta te jî baş bû ha. Bo kulma tu jî hazir bû. Îja me wilo berdewam kir, zanê û me em venekişiyan. Dema ku serokatî jî em merhûm me berdewam kir karê cebhe belkî tu zanê zêdî 25 sala wan heval Ehmed me kir bi dû de piştî dîlketina serokatiyê destê va bêbava de zanê. Hinkî alem li paş vegerê ez û hevalê Ehmed, hevalê Sêf, hevalê Şeha emana me berdewam kir bi rastî jî. Me berdewam kir bêhtir ez û heval Ehmed yanî em wek bê heqê xwe da nakin. Bi dû de zarokê me tevlê bûn. Mezû Orhan Miştexilî carekê na pêşiya naştexil. Na Orhan ştexil. Orhan Miştexilî kurim got tu kî got ez dirim garê ez dewreya dewrakê perwerdeyê ji bo PYD kî. War xwedê biterim. Mezlûm hat vê de ke çi yê got ez hatim ez jî ez kongrekê ciwanê Şoreşger. Ciwanê şoreşger in nizam ê PYD hene ez jê hazir bim ez jê dîs vekim û Xwedê bi te re bijî. Adnan carekê ew ew qaîde hanê ser wê çêka wê merwehê em fita merwehê telefonek me Tirkê ser bi hewa hewa. Got raşt ez cê wê jî bileqanda bêxwediyê hew di şod. Wala carekê lê xist diz ciwamêr ji vê dike rûniştî bûn. Ez mihane pêşe bûm guha duko Tirkudekê me navê Şehîd Adnanê sînor me lê kir. Tirkî gu ew cem hevalên Kurd. Cem hevala çi dev cewabê bava ber. Ez wira pêşe bûm gola ya bûm qerar xusnandiye zihanib çiye. Em guha xwedê bitara. Cem hevalê Sofî me? Na cem hevala me ez ê herim çiye. Em guha xwedê bitara. Cawîna wa wê lê niza cu cem xwedê wê herim. Çû. Ê li wê dekê wilo leqiyan ku çima çi bela wê gomê ra min her belkî tiştên wer xasa min got tiştekî min xastinê. Em me derew ne serokatiya xwe kirî û me ne li miletê xwe kirin û me ne li şehîdê xwe kirin. Dema bi sedê cara em çûne bin konê şehîda me gotiye bi can bi xwîn em te re şehîd mana xwe de naka ez karim wê çaxê rehmetiyê şehîd Delî sax be ez karim bi ji Delî re bêjim her wî girê dijmin bîn vir û wî girê du bîn vir. Zanî ez qebûl nakim. Xwedê pê re be û tiştekî veşirtî li cem te nexwî. Her. Wele çû. Çû bi dû de delî jî hat. Delîl sê meha ma me jî me got me jinkê jêr bîne. Vir diketin vir diketin em hûn rokê ez hatim ez jî lijna silhê de bûm ne ser xêrê bi. Zanê û meşaklê ereba hevalê Ûsif meşaklê ereba hatin tiştekî dûrî ereba. Ecêb ecêb ecêb. Ya em saet ne hem diçûn em cana jê diman. Derket yanî timamê ereba xwe atiyan tiştekî mezin bi ser wa tê û ne li hember wî tiştê bi ser wa bê yanî nikarin bi wê berxwedaniyê jî bikin yanî. 2011 jî bi rastî jî gelek ehzabê kurdî hebûn, gelek hizbê ehzabê şûî çarpênc hizbê şûî bûn. Kesî jî bîra vî tiştê hanê nekir lê dema ku dengê azadiyê hat Partiya Karkerê Kurdistanê bi rastî û PYD û vana hazir bûn ji bo wê meselê ku rê li pêşê bigirin yanî wek zirûfekî rengî ji war hat û demekî baş hat ku azadiya xwe tê dîtin li pêşa vê mesela hanê girtin yanî. Merhaba şöyle. Çawa yî? Korona yî. He, na. Na. Apo çi korona? Korona xelas bû. İyi medrûnî. Erê kuro. Go go. Newro her, newro her. Çilo yî tu çawa yî? Baş im. Elhamdulillah sax bim. Spas dikim walla. Walla spasiya te dikim. Dî mişter gom go berî dema kem go hevalê Yusuf Erê walla te got go wê bêne. Berî Azraîl berî Azraîl. Me hevdû li wê derê dî. Mîrocê me hevdû nedî. Ya şeha yû got wela dixwazim hema rokê hûn bên bûn me jî dixwest em bên warê xwe yî kevn. Erê wela. Mane tu kevokê tu ser hêkê radihêyê tu dibê cîkî bi sedê kîlometra tê binê ew kevok hat ser hêlîna xwe. Ev hêlîna partiyê bû li vê de hêlîn me li vê derê hêlînik me hebû. Tim û tim jî tiştê keda kevn ji bîra me narê bi rastî jî yanî taba we miletê me keda wa dayika ew bû ew bû. Serok Apo dibê dîrok ber dimeşe. Erê. Ev jî dîrok ha. Dîrok malûm dîrok e wa dîrok heme tişt dîrok e. Ê do ji bîra bike û îro jî bîra. Îro jî bîra bike Serok Apo dibê yê dibê ê kevnî wî tune bê nuhê wî tune ye. Nuh çê nabê. Divê tu li ser kevnê xwe tu bimeşê. Rast rast. Ser kevnê xwe tu bimeşê. Ana ev dîroka ke şoreşê ke Hetanî wextê vê hereka me dest pê kiriye yek bi yek ew qehremanê hanê tên bîranîn. Ew gotina berdevkê Wîzara Xerciya Amerîkî hînkê bîra min dibê wilo bi erebî dibêje, Dibê enne tewacud Hizb el-Umal el-Kurdistanî fî şimal Iraq xeter yuheddid mesalih el-emn el-qomî el-Amerîkî. Haa ew min got evana çawa ye yaw. Ême belkî me ji hevdû dernedixist bes serokatiya me ser ji hevdû derdixistin. Cara dî dibêje. Dibê derketina Partiya Karkerê Kurdistan derbe dibê ine ine الظهور المفاجئ لحزب العمال الكردستاني خطر يهدد يهدد مصالحنا في المنطقة. Dîsa ev çima ev çi meselê wan ayî? Mana xwe de wek got bê dî xetereke li ser mesalih xwe di hundirê mantiqê dibînin, mesele ew exlaqê hane û ew demokratiyet û îdeolojiya ku serokatî pê ban dike wek heviya mileta, meselê jin û mêr, meselê tebîetê, meselê bîe, meselên zanistê evana dişik dibe, dibe wek got dibê dikeve qonaxekê de. Evana ser wî esasê hane eslan şerê xwe berdewam dikin û mesalih xwe bi xêr û bêrê vê mentiqa hane dikişînin. Avakirina însan berê avakirina hemû tiştî ye. Heger em bêjê xwe de ew bi hişmendiya xwe em nedin guhertin zanê em ê nikaribin tu guhertinê civakê jî çêkin. Heger me hişmendiya xwe hat guhertin wê di hundirê malbatê çêbe û di hundirê civakê çêbe. Wê çaxê em karibin bêjin em ê em karin dewletekê muessesakê Tu çi navî lê dikî lê bik, sax selîm û em ê karibin hîfazê jî lê ser bikin. Însanekî xwedî fikir û xwedî mebde û xwedî îdeolojî ti qewet di dinyayê de nikare wîna wîna paş vegerîne. DAIŞ kê DAIŞ kiran? Mûsilê sê milyon însan di Mûsilê de bûn 20 kêm 24 saet sê saet hat Mûsil tine kirin. Di Şingalê dûr qise çi qise girela Şingal parastin? Xwedî qenaa bûn, xwedî mebde bûn. Ew însanê hanê mero karibe jî însanê şoreşger in, însanê mero mero karibe wek got bê şoreşa ser milê wan a fikrê wan a ave bike. Û înşeallahu teala em jî wek got bê rêçka we berdewam dikin û qet'en jî em gavê paş navêjin. Serok Apo dibê ev mesela me dibê wek got bîrkê bi serê derziyê bikole. Hew qasî zehmet e. Bi rastî jî Piştî 75 Kurda xwe ji bîra kir. Şoreşa Berzanî têk çû. Gelek qiyadî me hebûn, Xwedê hinek jê me nas dikirin, dev jê berdan. Yanî manewiyat nemabûn. Nema nema. Di wê nebû di wê nemanê de Serok Apo fikra xwe neşir. Di wê nemanê de derket. Ew pênc heb bûn. Gol bincisrê çipik em rûniştibûn pênc heb. Me got Kurdistan heye bindest e. Pênc heba dest pê kiriye. Îro tu dineri yani ev felsefe û ev fikir dinya û alem xwe kom kiriye. Di sala notî de çûm cem serokitiyê. Ez berî wê jî çûbûm, du carî ez çûbûm. Milet bi rastî jî yanî carna em diçûn belkî hezar însan, du hezar însan, sê hezar însan li Nîrozikê ya meselen li munasebakê hazir dibûn yanî li Libnanê, li Şamê. Carna serok jî dihatin civîn çêdikirin, li Helebê çêdikirin. Elmuhim serok jî nesekinî, şev û roj dikir yek nesekinî bi rastî jî. Serok Apo bi rastî jî ket dilê vî miletê hanê de û bi hesreta her yek bi hesret in ku Serok Apo bibînê û Serok Apo jî derî vekir ji milet re derî vekir yanî çi însanê welatparêz jin mêr yanî tiyê azadiyê bûn dîtin azadiya wan bi rastî jî di kar û felsefa Serok Apo de ye û azadiya xwe jî heqet jî me dît di hebûna Serok Apo de di felsefa Serok Apo de rêberiya Serok Apo de me ew dî. Ku serkeftina me wê tê de bê yanî fikrê Serok Apo rehmek hat ji bo xatirê însaniyetê. Serok got em li dawiya dinyayê mane. Ev karê ku em li dawiya dinyayê mane em dixwazin tim û tim gavê me bi lez bin. Karê sala em di meha dixelas kin û karê meha em di roja dixelas kin. Em vî karê hanê bikin ji ber em li dawiya dinyayê mane. Karê me ne bi lez û bez be em ê gelekî paş kevin. Divê karê me Tim û tim lez û bez be û em gava bavêjin û înşellah wê serkeftin li pêşiya me be yanî ji bo vêna jî heqet jî ev bû yanî te kadro dîtin bi rastî jî dilê meriv wa şewitî carna heva çaxa me dixwest xwarinkê çêkin di wela nîv saet dîtirê mew'id mayî me re civîna me yê me her nêdê hema wilo ji war xwarin ecelê çê dikirin yanî ji bo we'dê xwe xwarin nedixwarin ji bo we'dê xwe ranedidan. Bi misala hewil me ji çê kir bes binê wilo sîna cê danîn çementayê û di çê nekir heya adnî salê dû me. Wexta xanî çê dikir ez hema çîrok ayî bêjim. Em rûniştin hinkî bi hev re ez û hevalkîn Berekat bû çû rehmetê. Bavê şî çar şehîdan bû. Rabû em bi hev re ştaxilîn got hevalno ji xêra Xwedê re em di 2020 de bana. Ê wê çaxê 68 bû. Ê got 2020 ferq gelek e. Rabû me fêm nekirin got Seyda ana 2020 çi em berkevin bê çi ye. Ho got me we fêm nekir me got na Xwedê. Got 2020 hek em bikin 2020 em bi Pêşmergê azadiyê, gerîlê azadiyê di va çiya de mê bibînin û gelek tiştê xweşî çêbe mê bikin azadiyê. Min got Seyda hema wilo ji ber xwe bi. Got na ya bo ji hevalê min yekî wek hirçkî bû. Got gelek qehfê camêrê wilo li ber topa herin. Heya em bikin vî meqamê hanê. Îca va em gan Hikûmet mustexalî hikûmet. Tiştekî hêja bû. Nerînî wî li dirêj bû. Erê wele. Lê belê hejê nedikirine yê. Vê tacê Hemîdê Hecderwêş ew derxist Ewropa. Ew qas taba wî, keda wî, xebata wî. Feqîrî dît, teab dît. Ber milet dît. Erê wele. Emrekî sax derbas kir. Rehma Xwedê lê bû. Dinya ev kesî ki sax bimîne tune yê. Seydayekî Cegorxwîn di sala 50 de hingî rengê dîmoqratiyê hebû di hundirê Sûrî de. Seydayekî Cegorxwîn dosyayê Hizbê Şîû û Partiya Dîmoqrat tune bû. Dihat li digeriya li gund bi gund digeriya bihara ser bêndera Jin û mêr û zarok timam dihat û Seydayê Cegerxwîn ji me re neşîdê evê sewrî digotin. Yanî Seydayê Cegerxwîn di wextê Frensawî de rehma Xwedê lê bê xortê Kurda, zarokê Kurda anîn ev cilê kin. Dua kirin ê keşafa û tedrîba Kurdî bûa dikir. Wî çaxê Nadik li Amûdê Li Amûdê bû e. Li Hazê bû mala wî li Hazê bû. Û na Nadî li Amûdê çêkir û ev tu wek dibêjin hat tedrîb tê da. Em ê mem ne me ew nedî bes ca min bavê min bû. Got Yûsuf Omerî min got çi ye? Got ez hatibûm cem te Parsê min got na Seyda tu neyê Parsê yê bixwaze. Got ez hatime tê deh kîs çemeto û 300 blokî tê bidê min. Min got Seyda got çi yê? Min got xas. Got yekê erdik dayî min ez dixwazim ez ava bikim. Te dît xaniyê mala Cefanî de bû ser riya Amûdê xaniyê mala Cefanî de bû. Rabûm jêr got min got Seyda got çi yê? Min got xaniyê te hemî ez ê ji te re çêkim. Got çima? Min got Seydayê Cegirxwîn e, tu mamostayê me ye, keda te heye, ez ez baş te nas dikim. Ji bo vê nas dixwazim alîkariyê bi te re bikim. Got na saeta te xweş te dilê min bi dinyayê xweş kir bes ez dixwazim ez beytikê ava bikim. Yanî ne keda malbatkê tenê tê de a şexskî dixwazim keda miletê Kurd tev tê hebe. Bi cê bigî ev ê Wûlis bû û yekî mesîhî jî re ji fêrê wî nabû. Erê feqîr bû bes dîrok secilan, dîroka xwe secilan. Dîroka a herî mezin di insên di çi ye? Ku tiştekî baş bike û dikaribê dîroka xwe bi tîpê zîv û zêr bikaribê bisecilîne ew. Selamu aleykum. Roj baş bi roj baş. Çawa yê? Çawan baş in? Biziq ê ji bo hunermenda yanî. Ji bo hunermenda. Ji xwe ev yek di du sisê çar ev giş pênc ev giş ê hunermendê yê Ewropa ne. Ê Ewropa. Ev her du sindoq ana dagirtîn îro sibe zê bişînin. Tê bişînin. Yanî karê te vî rengê anî. Karê min erê ez girêdayî tev çandê. Tu li cem misilmana tu xerab î bes tu li cem me gelkî şêrî. Spasî we to. Spasiya te dikim ya baba. Em çi bikin? Ev jiyan e. Şerê vê gelkî hatî kirin. Şerê tembûrê û şerê bas Çanda Kurdî. Lamê gelekî şerê wê kiriye. Ji ber ew çand çanda Kurdî bû a yekê ku ew Kurda tiştê hanê bi tembûrê bi ribabê bi Bi deng û awazê xwe. Awazê xwe ev tiştê hanê Nehiş çanda nehiş çanda Kurdî çanda me pêş kevê. Em jî em jî Spasiya te dikim û karê te pîroz be inşallah. Spasiya te dikim wallah. Em jî em jî ji ber vî awî me dixwest me nedixwest çanda Kurdî bin pê bibe. Ji xwe her Ew şarekî ser hevalê Mistefa danî û dixwazim tu wê şerê jî bibêjî. Ez ê ez ê anha ka em ê tembûrkê hazir bikim. Erê erê. Ser serê min wallah. Me di telîfonê de yî. E bes tescîla wê jî safî ye. Avayê. Canê Şehîd Nûridîn. Ez vê stranê diyarî we dikim gotin û awaz bi hev re ez û bavê tarî. Canê Şehîd Nûredîn, dayê xakê reng û vîn. Canê Şehîd Nûredîn, dayê xakê reng û vîn. Vaşî bû bê xwîna te, vaşî bû bê xwîna te, reyhan û gul û nesrîn. Te xwîna xwe da dozê, Îsa şehîdê sazê. Te xwîna xwe da dozê, te roja va ximêlan, te roja va ximêlan, ronahî da Newrozê, ronahî da Newrozê, ronahî da Newrozê. Pey toxta serhildan li wir jî çêbû û li vir jî çêbû. Ji elesas nedin me wan her du ceneza. Berî berî dor dor 17 sala bû. Teyt em hatin Qamişlo li vî alî sekinîn me got me got heger nedin wê li wir heyecanî çêbibe. Hesabat kirin dewleta Tirk rabû her du ji me şandin. Me yek bir Kobanê û yek jî çû Efrînê. Di dew bûn wê çaxê. Hat bîra min tê ser. Na. Me wan bir wir. Me bir serê kaniyê û serê kaniyê ca wan derbas kir. Ev darana jî ji xwe em pê re bûn destpêkê wexta zîna saziyê de bûn. Ev darana hewîrdor me çandin. Ev darana ew jî her yek dayika şehîdekî çand. Ev da ev darana ya bû. Min ev ê ev ê wilo ana çêbûne. Her yek û dayika şehîdekî çand. Bi destê xwe yanî. Belê belê. Yanî dayik tune ba ca ya bira ya xwe diçandin ji dêvla dayikê ya. Aholo. Yanî tevî ta şoreşa me gor emrê xwe şoreşkî gelekî biçûk bû ema li gor hicmê ku kir bi rastî jî Şoreşa me bû wek şoreşekî dinyayê yanî. Piştî vêna DAIŞ derketî yanî bi rastî DAIŞ jî herekakî li ser mistewa dinyayê yî yanî. Berê xwe da me dîsa jî li pêşa wêna me girt yanî. Van hizabê hanê hemû bûn kelem di pêşiya me de, me berê xwe da haritey û ew haritey ereb li ma hûn herin ereba hûn ê çi bikin ji ereba, hûn dirin haritey çi? Yanî bi fikrikî teng haritey ereb e, haritey ereb e, DAIŞ di hundirê wê da girtî DAIŞ e, kî ji me herê wê me bê terq û me bikujê, me lê xist ji wêna me lê xist me berê xwe da Tilhemîz de û ew Tilhemîz ereb e hûn dirin Tilhemîz va xortê me Tilhemîz din kuştin wela heqê we tune ye bi vî rengê hanê exî ma hûn dirin hûn çi dikin yanî hûn ê vî miletî îbade bikin. Tengaya hanê li meseleyê me rîn. Lê mesele ne ew bû, yanî ê bi dû wana de ku pêşkêşiya wan dikir însan gelekî xidar bûn û dixwestin wê keda hanê, wê tava hanê em tê diherin ku dikaribin qetilamê mezin ji me çêkin û îbada me wek dema Şêx Seîd, wek Seyîd Riza wê xerabtir jî bihata serê me. Ji ber vê jî rê û rêbal pêşiya me qut bûn, cidî berxwedaniyê pê me nedî. Me got berxwedan jiyan e. Kî min re yê Smaîle Çeto min re kî min re yê? Ez partiya te dikim, silav û hurmet. Te ji min lê xistibû. Yaxî guhê min giran e, deng nayê min, deng nayê min. Vay. Wallah sihet baş e, partiya te dikim. Em li melebê ne, em derketine melebê ji bo 12 Adarê. Serketin ji bo miletê Kurd tevî, ji bo Serok Apo xêr û xweşiyê de bê. Silav û hurmet ji te re. Spasiya te dikim. Merhaba gelî camêra. Ahlan wey gelekî bi xêr Hela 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 xêr îslamet. Çawan baş? Elhamdulillah. Çawan? Bendî çi bendî fettîşê ne. Erê bi Xwedê. De baş me Rabbê me fettîş. Roj baş, roj baş. Xêr hatî, tu çawa yî? İnşallah tu baş î. Silav û hurmet ji we re. Hal îşê te? Wallah gelkî baş e. Kêfxweş bî inşallah, rewşa te baş bî. Miletê min baş bê ez baş bim. Em hemû baş in. Em moralê ji we digirin yabo. Sax bê ruhê min. Ehlen yabo. Tişterê xêr û selamet ehlen ehlen. Û îhana mala Berzanî, Kurdan îhana mala Berzanî bila xes li ser wan sekinin îca xeber. Ji wir de hatine ji bo xatirê şerekî bi rê sekinîne li ser sikkê ew kevirê reş. Erê ê bin ke hesina. Ê bin hesina ew kevir dagirtine tirmitê avê dagirtine her kes hemû tirmit û warine karê şerekî kirine şerekî got îhana Kurda bikin. Kurda berxwedanî kir. Li hember kevirê wa berxwedanî kirin. Xwîn danî. Heval şehîd ketin. Fikra wa di miletê Kurd wê ji wa daxwîne dest bi serhildanê kir dewletê jî wa reşand. Devê wî derî de du heftê heb hatin kuştin. Tibiştexanî. Ji Şamê hetanî Ladiqiyê hetanî Dêrikê Hesekê miletê Kurd giş bû yek. Partiya Karkerê Kurdistanê ev dest bi vî karî rabû û ehzab jî tevlê bûn. Erê wallah. Valla wê çaxê gelkî xweş bû. Erê me şehîd danîn bes berxwedanîk mezin millet pê rabû berxwedanîk mezin ji dil û can bi hev re rabûn yanî şan tev bû berxwedan. Dewlet pilîndar bû bi istixbaratê xwe bi bi ajanê xwe bi bi hemî tiştî li me pelendar bûn û berxwedanî bû meşik mezin. Me ji camiya Qasimo dest pê kir bi berê xwe da mezelê ê Enteriyê, efwan ê Qudûrbek. Ev şerê hanê li dar ket. Ema miletê Kurd bi rastî jî bi rexist ê ku dest bi vî karî kir yanî Partiya Hizbul Umal li Kurdistanî rêhberî kir vê mesela hanê re û hezabê dî jî tevlê bûn. Ramî Mexlûf û Mensûra li wê derê bû Mensûra hat xela xwe da serhildanê serhildan gelekî mezin e ket mufawidata de. Ketin mufawidata de Belkî ne me kir jî. Yanî. Mîra hat şewitandin, genim hat şewitandin, xerakirin. Berê xwe dan timsala, timsala bişkînin. Timsalê Esed bişkînin û dinya bû qiyamet ser serê me û şerekî mezin dewletê li hember me kir gelek însanê me şehîd ketin û teslîmkarî tune bû. Me van kir yanî dewleta Sûrî Divê girtiyê me berde û girtî bernede bê serhildanê di bikin di vî rengê hanê elmuhim bi seda insan hatin girtin. Seda insan hatin girtin li Hesekê rakirin Şamê piştê wan hinek hatin şiktirinandin Teada herî mezin di vir de li milet hat kirin. Teada herî mezin Tev ehzabê me yî vê derê tev sebebê wê nabûn. Sebebê wê tev ev ehzab bûn. Heger ehzaba dest hilaniya wek milet û wek heval, hevala bi rastî jî serkeftinek mezin, serhildanek mezin hat kirin û Kurd bi ser diketin. Lê kesî xwedî serhildana milet nekiriyanî. Kesî rêberî serhildanê nekiriyanî. Û ê got tade xwarin tevî yek carê li me tade xwar û roja ku heval hatin berdan miletê me hat berdan van ehzaba dest bi kona kir kon jî war vekirin. Derbas neb, derbas neb. Xort hîncî ewla emrê wî jî jê ra din û yaş. Wey, wey. Wey bi xêr. Wey bi xêr bû cimî. Heyata tu hebî hê tu şixulî? Na walla. Walla ez neşixulî me. Na şixulî. Na cem zarok ne. Sebra wî nayê tenê. Na de çû. Ya Cemîl çawa ya Cemîl? Tu xurt e û xurt e. Ez xurt im walla. Tu xurt e. Maşallah. Gêre dormê. Gêre dormê de makarê. Xudê qotê bidê te, bidê ca Cemîl heta. Keda we heye, tava we heye. Ji bîra me narê bi rastî jî çi yerî keda we. Kê însanê xwe cê kedê hurmeta jî pir li cem me heye. Ya bo diştexilê ya bo behsa roja xwe tê got te çû qarîş anî bû. Zincîra ya şener. Ê li kudê bi kudê bû? Gurtop dava gurtop bû. Dava gurtop bû dava gurtop bû. Li wir hişt bû na? Bîra min nar kî bîra min nar. Tu bû tu bala bideyî. Ew ew piyeke xwe bûn wala. Bacan jê dikirin. Ez jî hatim got ez ji kê mikur bêm. Şênê vana çûn. Ew Sêfiraz ew ê me ser mezin ew ê bavê ew ê Hat gote be. Bavê mezin bû. Hat gote be. Got wala fila hal û mesela eva min got naçî. Min got neça. Min got min got şener. Min got neça wê Tirkê te kuşt. Min got neça. Me zanî bê ji bo kuştinê me. Ha min got naçî. Ez bêqey ji bo kuştinê tu çend wî? Hengî te tiştexilî? Te rexne dikirin? Bavê Bavê Adnan. Mehmet Mehmet. Me got bavê Adnan vêca. Mehmet Mehmet got katê çirokê min got ez zanî tê herê xelas min bêj nebin tê herê. Bêje kesê min got gundiyê me hevalê min ye dostê me ye. Ew yeka xwe na bexşê xwe de cana dekin sibaz û. Zî tişkî dagirim ka. Bize dî me meze bê û dî jê esker hada eger berdî de ez zanim ku esker heye ez xwe Erê. Ez cemî jî sefê şişe bû. Erê. Ez hatim temaşa xwe vê cemî min dira herûne. Em em xwe dirê me xwe me xwe niya. Cê de va kirin ha ew xwe xerab bû. Setran bilê de. Ew gode her. Oğlum jê got min çîroka va alaka te hem jê bêter em em hersê te ne. Zatim cemî konca digeyik derûnan. û ez jî bawa ketim jî. Mana werzan nû xelkê werz danî. Xwe bitewêne û rabo rûne û rabo rûne û rabo rûne. Me dî 13 trampê niha jî bêne bîya bê ji ber çavên me jî nas bîya esker nas kim. Û yek cêbî xwedê cêbî jî do. Me dî got fî ixtilaf xwe devê xwe stê xwe wilo kim lê meydan wilo kim. Û her xwe qulif min êdî her neqibam û kawa tişa esker bûye. Ev ji Qere Hesenê hatin bide dana ser şofa Seyvana. Kina neqibam 13 insan bû. Min goya me ya tarî şixwe re min şixwe re min xwe mehkeme kirin. Goya tarî bû elhamdulillah. Kurê min nedîtin wala inşallah kurê min nedîtin min şixwe dibin. Ew ji halê de ez halê de min kurê xwe pirsî. Wala ez rabû. Ez meşî zincîriya wê kesê dî. Xwedê sê metre nebûn. Qemîşî ez qen heyata xwe de qemîşê spî xwe nekiribûn. O qemîşê spî hecî hecî meşkanî bû enzanim. Weke nîşanê bû. Pêşa pêşa xwe pêş pêş xwe bidase. Weke xitmê lêxê. Xuya dikir lo. Şê bir şey jî dema bû. Sê. Sê de. Go qey te go tiliya xwe xistiye dê hêdî hêdî ve tiliya. Wala mu ayn vê mana smêjê mu berda ardê ser kabokê û xiste paşa xwe de. Wala gama malê cimî dibir hat. و دهار چوومە سەر پێ سەر پێ فتێزان وەگوند بری دبی عەشەمە داگرتی عالەمە بری دەکەنە سەر خانیە قەرە حەسەنی دەکەنە سەر بانات مەیدین هەر کەسی دەمەخوا هاتم گامە دەبێنی مۆتۆی ئەمزێت هەبوو تێمیەتنە ئەرێ ئەرێ خۆی تێفی ئەوەی ئەمزێت مدی هەڤالێ مەتێکی لێ سوارن حساب هات و مامانە مەلا بابێژی مێت گوتە زارۆکە خەنیە پێشێ مای مەلا حسێنی دیدبوو حسيبا گوخانی و كنت في كذا في قديم قحفيت كر كري كري عيون يسكني قلت شو بيجي مستقلي قلت حقيقة ده ولا وإذا جبر دبر بي ولا هذا ويا جيبك ولس بيربو بيجي بيجي هذا جمال ما بموتور هذا فكر يخطي قمان رون جبال زاني جي فحسن ندوسي ما يجيبوا جبال يا ناوي انزانم زاني محراقه في ما في قهرمان حتى هذا ما الناس بس جبي ديري قبو بوم راس خزنا قبو ده. يا مالا بابي عباس. مالا بابي عباس. حرا غربي. وبلاتو ليش كي جابيها قاسمو. يا اخي ما يا اخي ما ناس عباس عباس. بابي عباس حجي محمود. ما في جاي ثاني. خاني وانا صيان دي ولو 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 قبو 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 قبو. مراخص يبو وقرآن قدري بو شايفين قدا يقول ما هو كان هم هم سوسر دين. يعني يعني مالا مالا بیناکی هشتی و نوتی ده قامپه بود. قامپه بود. کنگی تاتبانا چهار انسان و هشت هفت انسان و هشت انسان و غیری کسی گو او کسی گو چون درباس بون گروپی حوالا درباس بون. شو اونا که نقطه بون. درباس بون لبید ده کارا خود کردن حاضی خود کردن. دمك ادمان حياة قلنا كي درفت ديتون درباس بون سنور خود کردن. يعني اف حواله ما يقولوا كفن. يعني براسيج كي بيروز بيروز نكر والله يعني والله بيروز نكر خدي قبا دبي دبي زاوكي خد خسرت دبي هبالا والله. ها. تمام شو كان زاني؟ روجي ويو بيروز. اري والله. ها ام سيرفير هات نكرتنا ها افرينين افري. بابي بابي او بيرهانين او بيرهانك يا يا بابي ها بيراوي يعني. هاوي هايا. ما ما شام دبر بر حدود. آه ايوه. او او سر بيريبون ازو هوالا كادرو من فيدريبون ام قرتن. ام قرتن في جم قوتي دم قوتي بقرة هرا برم بقرن غمناكي. يا هوالا كادرو بشده قوا ماشي لا سكني. بي قوتا ما جو ما تفرشت نقولا شم ملا خالي خوا. وأف كاتش كيم كاتش خالت كامنا والله يتنا راس بيجي. ازيت بردم بس أف كاتش أف كاتش كادرو يا. ما قلت شو زاني؟ قلت بقول هوالي خو نابرده. هوالي خو نابرده. قول هوالي خو نابرده. زاني ما جفت ناقري ها. Malbatekî hevgirtî bê çêtir ji malbatekî got hevketî bê. Yekitiya malbatkê dibe sebebê gelek tiştê baş got millet bielmînê û bibêje em malbat hevgirtî xêr û şerê hevdû de û xêra wa jî li dinyayê heye û dikarin tiştê baş jî bikin. Milletekî wek Mela Ehmedê Xanî rehma Xwedê lê bê ban dike milletê Kurd divê hek milletê Kurd em bi yek bin Tirk û Ereb û Ecemê xadim bin. Heger milletê Kurd em nebin yek em ê tev herin yek bi yek gotina wî gotinek elmî ye û hurmeta me jêr û rehma Xwedê lê bê gotina wî na ji me asas dike û em dîsa jî ban dikin tevê milletê Kurd Kurdistan a Kurda temama ye. La zarok zikê diya xwe di Kurdistana wî ye. Dayikek derbas bê du zarok destê wê nadene cîlê nû. Em ji bo xatirê cîlê nû dikin çi kesê gobê asasekî deynê ji bo xatirê cîlê gobê gosibê azad bê û ser erdek azad bixwînê bi zimanê xwe bi çanda xwe bi hunera xwe û dikaribê qîrê azadiyê bide bi azadî qîr bide bi rastî jî ew yekitiya milletê Kurd wê tê. Heger tu bixwazê bibê xwedî qîmet û xwedî rûmet û gotina te li dinyayê hebe, wê çaxê te yekitiyê bikê. Wek tu bixwazê tu kole bê û serê te tewandî bê û tim û tim çavê te li destê xelkê li çar qurûşa bê bidin te, bi rastî ew koletî ew waya deyûstî ye. Xwedê Teala ji însê re gotiye ew çavê ku li destê xelkê bê jê nekevî, ew çav jî çavê şikestî ne, bê bêhurmet e. Çi bê serî wîna wê qebûl bike û ê go jiyanekê dike li ser keda xwe û taba xwe tim û tim serî wî hildayî û dikarê bankê avê gelek tişta dikarê bike. Ema dewleta Tirkî elmîyen tu lê bifikire yanî çi kesê go bi a dijminê xwe bike ew însan dibe çete, ew însan dûrî yekitiya miletê xwe yî nikare bike, hefsarî di destê xelkê de yê. Ev welat welatê ku kes ji me namîne yanî ciyalê me wê bê.